Bi mixabinî ve em agadarin ku li Sûriyê hêjî liv û tevgera grûpên terorîstî berdewam e. Hûn dizanin Rûsya hewlên baş da ne ji bo rizgarkirina Sûriyê ji destê grûpên terorîst. Em bihêzbûna van grûpan nerînî dibînin. Û em ê di hevkariya Sûriyê de ji bo rûbirûbûna van grûpan berdewam bin.